Axa Welat ji bo Roja Zimanê Dayikê ez vê helbesta xwe diyarî dikim ji bo hemû kesê Kurdî dixwîne, Kurmancî dizane û bo temamê Kurdan ev helbest bi ziraveyê Kurmancî hate nivîsandin. Navê helbestê Axa Welat sala 1999 da min nivîsandî. Hey bazê ser bilind, lezke here cem heval û yarê min, bi dilxwazî û dilxweşî bigihînin wan silavê min. Ev çend sal in ez xerîb im, dişewite dil û hinavê min. Wekî bilbil dixwînim, ax û keser kişand van cergê min. Dema ku xweş dibi bihar, dixwazim bibim mêvan li zozanên te. Bi destê yarê bigirim, bigerim li nava çiya û baxên te. Lê çi bikim bêumûd im, her dijîm bi xeyala te. Dikim, nakim. Ji bîr naçe bêhna wan zulf û xalên te. Dema dikeve bîra min dost û yar, dikelije nav û dilê min. Alav wekî volkan dibijiqîne, baran dibare ji çavê min. Herim nav êl û eşîra xwe, bira şa bin heval û hogirê min. Carekî din werim te bibînim bira kêm bi derd û kederê min. Ji awaz û stran û hozanan pêl dide nav û dilê min. Wekî xwişîna ava zozanan diherike ji singê min. Dikim nakim kîna neyar der nakeve ji mejûyê min. Heta çi demî bindest bijîm ji çar aliyan birîndar im. Bira Min bidîta tu azad ba, em ê biçûne erd û warên te. Me yê bikira şahî û Newroz, em ê bigeriyana li nava rezên te. Bihatana ji her hêlên Kurdistanê awaz û hozanên te. Bira bigirtina dawet û dîlan dildar û dilnazên te. Xwezîka min bidîta dîsa tu li ser kewna berê. Em dîsa bûbûna zarok, me bilîsta li ciyê berê. Di berbanga êvarê de em biçûna ber bêderê. Me di ser me di ser hev de bikira ka me yarî kira li ser kozerê. Ez ditirsim te nebînim bi wê kederê herim gorê. Bira werin ser tirba min bav û bira xwişk û dê. Li gel xwe welînin lale û binefş ji Kurdistanê. Wekî baxçê Îrem bixemilînin û biçikînin li ser gorê. Hêvîdar im ev helbesta hena ji bo roja 15 Gulanê roja zimanê dayikê karibe hest û hizrê we jî pavre kiribe. Eger hûn hest û hizrê xwe di vê helbestê de dibînin ji kerema xwe re ji pavre bikin silav û rêz û hurmet heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de.